Yariyên agirî pir hene û dîsan aheng jî li vêrê heye, dengê sirodan tê. Ji ber wê yekê deng hinekê bi zehmet gehişte destê me. Lê belê dengê bilind dikin lê deng hinekê bi zehmet gehişte destê me. Belê nûke xelk zor li dorê berê min kom bûye. Dîsan xelk li vê meydanê jî gelek kom bûye. Dilbixîn min divê bêjim ku Newroza Akirê cuda ye ji hemî Newrozên dî. Cariyên pêşîn jî me got dema em di rêkê de hatîn ji Dihokê bo Akirê. Me hind xelk dîtin ku ji dervey Dihokê hatibûn, heta ji dervey welatê jî hatibûn, pirsa rêka Akirê dikir ku ewan digot Newroza Akirê Newrozeka cuda ye ji bajêrên dî. Lewma li vêrê eger kamîraman jî harîkar bît ku xelkekê zor li vêrê kom bûye. Dîsan êk ji tiştên berçav ku li Akirê tête kirin ew e ku eger heval harîkar bin wî çiyayê henê derbêxin ku ew çiyaye yê ku berdewam xetîra dibene serî û diînin û diben Di roja Newrozê de bît jî siruştê Akirê gelekê harîkar bît ku Newroza wê cuda bî ji cihên dî. Gelek xelk dewrûberê di min e dil bixîn. Gelek kes hez dikin biaxivin li ser Newrozê û Akirê hin ji wan xelkê Akirê ne û hin ji wî ji derveyî Akirê hatîne. Ez dixwazim hin ji wan biaxivînim bila boçûna xwe bêjin. Heval tu bêje çi cudahî Newroza îsal gel Newrozên salên borî heye? Newroza Akirê Newrozeke ya pêşkeftî ye û Ev sale gel salên dî te çi cudahî dît Newrozê? Maniya diyar e xelkê Akrê her sal Newrozê digerêtin wekî salê par û xelkê Akrê û Belê spas. Belê biraderekî digot em Zaxo hatîme ew kîj bû ew Zaxo hatibû e heval tu Zaxo hatiye Akrê çima li Zaxo jî Newrozê te kirin tu bo hatiye Akrê? Xwedê Akrê xweştir e û devera Akrê sefrayê xweştir e şiya Zaxo jî. Belê spas. Dixwazin kesekê dî bû me behsî dîroka Newroza Akirê bike. Dema dî en kes li vêrê bûn digot em baxivîn bû me behs ke tu wek gencek tu şakirê yî? Belê. Tu şakirê yî? Belê. Çi cudahî heye Newroza Akirê gel Xwedê ev sala ev sala her wekî Newroza par e çi ciyawaziyeke tove niye. Bes. Belê birader tu jî eger bû me baxivî tu bû me bêje. Ev sale gel salên çûyî çi cudahî Newrozê heye, rewşa hatina DAIŞ, rewşa aborî çi bandorî li ser xelkê kiriye? Wellahî rewşa çî birên heta radeyek baş e. Min li Berdereşî hatîme. Berdereşî. Belê, belê. Wella Akrê tam û çêje çî ciyawazî leger Newroz û leger ew ştana. خەڵکەکە هەمووی کۆ دەبتەوە و لەسەر ئەو چیای و زۆر بە سەبر و زۆر خۆشە. بەلێ بەلێ دل بخوین دیارە ژی ku li vêrê tiştê gelekî berçav ew e ku alayên Kurdistanê di nav Akrê jî de û li cihê ahengê jî alayên Kurdistanê gelek hatîne heldan dîsan hin kenalên ragihandinê yên dî jî hatîne Akrê ku rûmaleka taybet li Akrê dikin wekî salên dî jî ku Newroza Akrê cuda ye ji bajêrên dî. Wek me gotî siruştê wê yê harîkar e. Vêrê cihekê bilind e, li beranber e bo çiyayê ku li wêrê jî agir têne helkirin û xetîr bi şêweyekê can tê de tên û diçin. Ber hindê jî siruştê vêrê siruştekê cuda ye ji deverên dî yê harîkar e bo Newrozeka xweştir. Belê Dilbixîn.